hilbijartinên şaredariyê de tê raya xwe bidê kîjan partiyê? Tabii em kurmanc em ê bide Dem Partî. Partiya me ye em kurmanc me temsîl dike em ê bide wê. AK Partî tu înşer dike. Belediye carê li kuça mêze ke. HDP. Navê HDP'ê bûye Dem Partî. Dem Partî. Çima Dem Partî? Xweş loma. Her bijî HDP. Tê bidê kîjanê? Em bi Selahattin Demirtaş. Navê partiyê? Dem Partisi. Em jî hez dikin. Ji me ye. Kararsızım bilmiyorum. Belî neda. Çima ne belî? Nizam karar da nizam yani. Ew Xwedê zane. Doğrî ne? Na. Merê nizane qismet çi ye. Dem Partî. Çima Dem Partî? Çay dem yok ne tê xwarinê. Tabii ki Dem Partî. Ji Dêrsimê min tabii ki Dem Partî. Ê ema kîjan be tew raya min tune. Çima? Çawa? Tune. Heye heye. Ez ka hevalê Tê bidê kîjanê? Ez jî nizanim wele kîjan were me bidiya. Ez ê bidim Dem Partî. Dem Partî baş e. Tim heqîqî savurmuş dibe loma. Bona wê ez ê bidim Dem Partî. Vallahi na kararsızım. Çima? Ya hin may zaman heye. Ama AK Parti hariç. O yok. Nizam canê me kîjan bixwaze em bidim ya. Ji kê hez bike sen bidim ya. Em zanem didikê. Dem Partisi Çima Dem Partî? yıllardan beri olan bir şeydir ya burası Siverek. Ez nizanim wele nizanim bidim kê. Ez ê bide AK Partî. Çima AK Partî? Min re AK Partî xweş e. Ez ê bide AK Partî. Partiya me belî ye. A kurmanca DHP. Em diwê DP, em diwê DHP, em diwê çi? Bûye Dem Partî. Dem Partî. Erê kurmancî ji wî yê wekî din boy çi? Ray belî nine. Nikarim çi. Ray belî nine. Ez didim HDP. Navê HDP'ê bûye Dem Partî. Dem Partî bije me bûyedin. Kîjan kurmanca me bûyedin. Dem Partisi. Çima Dem? Mama me bide ya. Wele tu jî nedê tu jî bidê. Ez kurmancım ne kurmancım. Dem. Di hilbijartinên şaredariyê de tê raya xwe bidê kîjan partiyê? Ez ê bidim partiya xwe a Kurdan. Navê wê çi ye? Navê wê HDP ye. Navê HDP'ê bûye Dem Partî. Dem Partî. Ser ser û çava pas dikim. Ser çavim. HDP. Navê wê bûye Dem Partî. Dem Parti. Kîjan du bira ew bem didi wê. Tu yê jî bidiyê. Ez ê jî bidim Dem Partiyê. Partiya me ye. Partiya me kurmanca ye. Mecbûr em bidin ye. Em didin xwe em nadin Tirka. O kadar. Ez ê bidim xwe, zimanê xwe. Ya te kîjan? Em HDP yî. Dem Partî. Ji me re ferq nake. Yani zimanê me her çi partî navê ferq nake ji me re. Em didi zimanê xwe. Kîjan du bira wê ew. Ez ê bidim Dem Partî. Çima Dem Partî? İşte Dem Partî rind. Ez rê kullanmış nakim. Çima? Gerek nakim. Kesî nadim. Ya min fayda ji kesî nedîk bidim. Boy çi bidim? Halê me dibînin. Wa riyana mêzek, wa cehdan mêzek, wa kuça mêzek. Yani olumlu tişkiye yi. E bidim ki gelen gideni aratır. Raya me belî em ê bide Dem Partî. Em dixwazin dam serkevin. Yani tu dibîne kevirkî sêregê yani hîn jî cihê xwe dayî. Kî tê ser vê derê û didizî, kî tê û didizî. Belkî te çawa bêjim hêla demokratiyek partiyek wer ser ji hêla heqî û neheqiyê ji hev bigarîne. Ev wer ser belkî alîkariya me bike, alîkarî vî bajarî bike. Yeni Refah. Çima? Dedim yeni Refah. Herkes xwe yekî hez dike. Bê qerarsızım ez. Acaba. Tu yê bidê kîjanê? Wele hîn mezinê me zane. Mezinê me bikê ser min bide wan. Dilê min kîjanê bixwaze waya yî. Dilê te kîjanê dixwaze? Ya û kîjan xwest lê. Em ê bidin xwe. Ya te kîjanê? Ê em ê va em kî ne em ê bidin xwe. Wele em ray. Em bide dem bidin. Em ê bidin demê. Em ê bidin demê. Walla niha belî nine yani. Min qerara xwe nedaye. Dem Partî em raya xwe didin xwe. Ji bo azadî, ji bo barişî em didin xwe raya xwe. Em ê xwe bide demê. Ji me re dibe zimanê me yê. Em ê xwe bide Dem Partî. Ema belî zatî. Kîjan? Alo Şaha Büyükşehir jî HDP em ê bidin. AK Parti. Çima AK Partî? Em lê razî ne. Ez ê bidim Dem Partisiye. Çima Dem Partî? Eva partî bi dina giş boy xwe dişixulin. Dem Partî ji boy halkê xwe dişixulin. Az bû ya ez ê bidim Dem Partisi. Partiya me Dem Partiyê. Em bidin Dem Partiyê. Û kurmanca ji bona wî. Tu yê bidê kîjanê? Ez Dem Partî me. Em ê rê xwe bidin xwe. Ya te kîjanê? Ey min ez ezim. CHP. Çima? CHP rindo, CHP hizmet keno. Ez ê bidim Dem Partiyê. Canê min e, her tiştê min e. Oya min e, canê min e. Ava ji Diyarbekirlî bisimilî ye. Ser çava. Tu yê bidê kîjanê? Ez didim xwe, didim a kurmanca. Ez kurmanca didim kurmanca. Dedim Dem Partiyê. Dem Partî. Û em canê xwe ber wan feda dikin. Ez ê bidim partiya me. Partiya te kîjan e? Partiya me tabii HDP evet. Navê HDP'ê bûye Dem Partî. Dem Partî tabii Dem. Partiya me ye. Ya Xwedê mezin heta sandiq venem em nizamê bidikê ke. Ez tew nadim kesî. Çima nadî? Me xêr yekî nediye min bidi kîjanî. Gi soygün çîn û em bidi xwe jî ê me jî berderkê nagir û qezenç kî nadinê û hema hûn gizanin. Heyanî dizek hebin, vanê wirginê hebin tişek ji ber tê tune ya. HDP. Selahaddîn Demîrtaş bê bid kê em ê bid wî. Em ê bidin a xwe. A te kîjan? Ya me em in. Navê wê çi ye? Wele navê Dem Partî. Wele raya xwe ez jî nizanim me bidim kîjan partiyê. Çima nizanî? Ez nizanim wellehî. BDP. Dem Partî. Dem Partî evet. Çima Dem Partî? Ya partiya me yî, zimanê me yî. Tu çima kurmancî dibê? Nêzana bida kesî qerarsız a. Çima? Çünkü ona fikirê min tam ca nêroniştê o yüzden. Em ê bidin refahê înşallah. Çima? Ji bo refaha ülkeya me, ji bo huzurê, ji bo. Wellehî belî nene. Belî nene ma vayê em didi kêse li me siwar dibe. A em jî wira da pê lê kirî em didi û wana pê li me dikir. Royî royî zem ha zem ha zem ha zem ha zem. Vay heta ku derê re? Bidi kurmanca. HDP. Navê HDP'ê bûye Dem Partî. Dem Partî. Ya xwe HDP. Ez dime jî ez dimî. HDP. Başka partî tune. Bidim demê. Çima dem? Ya jî niza miletê me didi û ya ez ê jî bidim wî. Tu yê bidî kîjanî? Dem, dema me yî, partiya me yî, cê me yî, xûna me yî, a şehîda yî. Ez AK Partiyê. Wala wê çaxê ancax em wê çaxê qerar bidin. Dega nizanî? Belî nine yanê. Niha tişkî belî nine. Em ê mêze kine li ortê de çi çi tune. Ez ê raya xwe bidim kê ne belî yê. Çunkî tiştekî tevlihev e li vî demê. Têna ne belî wele. Tam qerara xwe me nedayî. Bi di demê partiya me yî, partiya me kurmanca yî. Ji bî em çima bidin xelkê? Va partî tune ku dijminê kurmancan e, çima em ê bidinê? Çi AK Partiyê? Çima AK Partî? AK Partiyê ne boy şexsê Alî Murad Bucak. Dem Partî. Çima Dem Partî? Partiya me em Kurd in, partiya me ye. Dem, Dem Partisi. Partiya me partiya kurmanca yî, em ji wî hez dikin. Yeni Refah Partisi. Çima? Ew milletvekili me wê derê de em jê hez dikin Yeni Refah Partisi tercih ediyor. Em her zaman em dide HDP'ê. Navê HDP'ê bûye Dem Partî. Erê Dem Partiya. Em her zaman dide Dem Partiyê. Çima Dem Partî? Em kurmanc in, partiya me kurmanca yî, em didin em didin xwe. Tu? Ez jî were eyn. Ez ê bidim HDP. Navê HDP'ê bûye Dem Partî. Dem Partisi erê. Ji ber em kurmanc in ya em gorî wî em didin. Ez ê raya xwe bidim HDP'ê. Çima? Ê ez kurmanc im ez ê bidim kurmanca. Ez ê bidim HDP'ê, Dem Partî. Dem Partî ma başka partiye heye. Bê HDP jiyan nabe. Tek partiya me veya yî. Tu yê bidî kîjan? HDP. Em ê bidin Refah Partisiyê. Çima? Çimî Refah Partisiyê Mehmet Kasım Gülpınar adamê me yê tê de rûdinê em ê raya xwe bidin wî. Em bin Dem Partî. Çima Dem Partî? Dem Partî denemiş. Hizmet için. Wele belê nine. Hîna qerara wî royê natîk. Ez ê bidim demê ka ji me re kê çer kirî? Kesî ji me re tişti kirî? Werin sûrekî halî wî mêze bikin. Zoqaqê wî bigerin. Ez ê bidim AK Partiyê. Çima AK Partî? Tiyê çer bike bike. HDP. Navê bûye Dem Partî. Erê. Tu yê bidî kîjanî? Ez ê bidim AK Partî. Çima AK Partî? Sam yani êk ji miletê dibe û. AK Partî. Refah Partisi, yeniden Refah Partisi. Vê dönemê îca wakînayî. Ez ê bidim Erdogan. Çima? Ez bidim wî le. Wele nizanim kîjan xweş em ê bidim ya. Ji bona te kîjan xweş e? Bona me AK Partî xweş. Çima AK Partî? Çer bike, qê mecbûr bidin AK Partiyê. Em bidim AK Partiyê. Em bidin CHP. CHP çünkü AK Partî millet sokağê me na giş xera kirin. Ê me zaten belî demê re yê. Em ê bidin Refahê me bê Qasim Gulpînar em nadin kesî. Tu yê bidî kîjanî? Eynî yê. Wele em berê dayî kê ez ê bidim wî. Te berê tu daye kê? Berê dayî HDP ez ê dîsa bidim wî. Navê HDP'ê bûye Dem Partî. Tamam Dem Partî her neyse ez berê da didim ez degiş nakim. Dem Partî. Kesê doğrî tune yê. Til yekî re nikanin bibe ava alê Xwedê yê. Ne nan kesî. AK Partî. Çima AK Partî heye? Eloş axayê me yî. Eke ku em HDP'lî em ê raya xwe bidin HDP'ê baba. Em HDP'lî in baba. Na na em ê bidin HDP'ê baba. Em HDP'lî em ê raya xwe bidin HDP'ê. Tu yê bidî kîjanî? Wele ferq bele nabe. Ez nabe. Refah Partisi seba xatirê şêx em ê bidin eynî partiyê. Tu? Ê me jî eynî Refah Partisi ye. Ez rayê Qulanmiş nakim. Çima? Heya ez Qulanmiş nakim. Dem Partî. Çima Dem Partî? Rinda partiya me aya. Wellehî ne jî nizanim mela belê nine. Çima? Yew ne belî ka partî kêm bide kîjanî? Ez ê bidim AK Partî. Çima AK Partî? Ê adayê me li AK Partiyê em ê bidin adayê xwe, adayê me ku be em ê bidin wan. Em ê bidin Dem Partî, em bidin kê? Çima Dem Partî? Ma partiya me ye, em ê bidin kê? Em ê bidin Dem Partî. HDP. Navê HDP'ê bûye Dem Partî. Hangi partî? Bûye Dem Partî. Dem Partî. Kîjan bi xêr e Xwedê wiya bike çêtir ji gişî. Dem Partî. Ne belî kîjan partî. Ez bidin HDP'ê. HDP biya hez dikim dikim bidim wiya. Ancak Xwedê re îbabet bikim em bidim wiya. Wî re îbabet bikim. Em qey yekî re jî nadim. Dem Partî. Çima Dem Partî? Ew jî em sernavê me ye em ê Dem Partî din. Ne belî. Çima? Ne belî. Wele belî nine çi bê derewa dikin. Çima ne belî? Ey heya name dida AK Partiyê nazî belî nine. HDP. Bûye Dem Partî. Tamamê DEM Partiyê. Belkî alîkariya wan me re belkî me re baş bin înşallah. Wala kesikî jî nadim. İşte. Belî DEM Partî. Wala dilê me kîjanî bixwaze em ê bidin wî ya. Dilê te kîjanî dixwaze? Ez ê bidim HDP'ê. Ez ê bidim DEM Partiyê. Ya partiya me yê vanayê da qîmeta me bizanin da heq bidin me heqê me sax û mişkin.